Birêz Mistefa ji xwe ku niha di nûçeya me jî dihat beriya 11 salan tu li gel hejmara kevalên xwe ji zindanên rejîma Esed hatin serbestberdan piştî sê salan ji ji girtinê yan jî ji zindankirinê. Em ê vegerin destpêkê bi çi şêweyî çawaniya girtina we bi çi tometê hûn hatin girtin ji aliyê rejîma Esed ve. Kerem bike. Silav û rêz bo te û temaşevanên arkê. Serçava. Yanî bawerim sebeba sereke ew bû ku hevalê me bi hinek berî dê hevalê me hatibû girtin û ew sedema sereke bû. Lakin cem wan her yanî li me de nêrîn em partiyekî di rûyê wa dane, partiyekî yanî çekî siyaseta me û helwesta me wilo tund bû dijî wan a. Sebeba belkî sereke bîtir ev bê lakin a dî hiceta ku pê me bigirin. Bi rastî yanî rejîmên dîktator hemû wek hevdu ne. Çi ew bin çi Îran be çi va Rûsya îro yanî tiştek heye nav van rejîmên dîktator ku kesekî beramberî xwe nikare qebûl bike. Ti nêrînekî siyasî ne wek ê wa be naye qebûlkirin û her heq didin xwe min jî û xeyrî min jî çi kesê ku ne wek wan difikirin wek ku PYD jî îro li me wa dike. Ev yanî wek rêbazekî tundî, çewtî, gelek xelatî, pîs e ku tê meşandin çi ji aliyê rejîm çi ji aliyê çi terefên ku wek rejîma Sûrî bê bi rastî ev kiryarê wan in. Însanên xwedan raman, xwedan fikir, xwedan siyasetkî meqbûl em dawa mafê miletê xwe dikin, ê gelê xwe dikin bi rastî. Me dijîtiya me ji dewletê re di warê ku ino em mafê xwe dixwazin mafê me nadin em rûyê wa dane. Mixabin yanî heta ev jî nayê qebûlkirin. Em xelkek li hundirê Rojavayê Kurdistanê 4-5 milyon însanê Kurd hene bê maf, bê yanî ne di aştiyane di wedekî aştiyane de her zulm û zor hebû, her pirsîn li me hebû. Yanî ku êvareke derê me lê ketibe me ku ve hate me bigirin. Yanî em di halek wa de her tim ev rejîm wa ye, tebîeta xwe ev e. Me yanî me dihesiband teban di vê munasebeyê de ez bi hêvî me bi rastî ku çi kesên yanî xwedan bîr û bawer û însanên siyaset Birêz Mistefa yanî ji xwe em dixwazin em dixwazin bêhtir hûrguliyan ji te bizanibin. Ji xwe tu sê salan tu di zindanên rejîma Esed de ma. Dixwazim bizanibim ji te tu di kîjan zindanê de bû li kîjan deverê her wiha em dixwazin behsa rewşa zindanê ji te bikin. Yanî em bêjin tu hat yanî tomet arasteyî te hate kirin, te hat dadgehkirin li pêşiya mehkemê teamila wan li gel zindanîkiriyan çawa bû, seredan hebû di wê demê de eger tu ji me re behsa vî tiştî bike ji kerema xwe re. Gelekî nexweş bû, seredan hebûn, mecbûr dibûn qebûl bikin, ê me yanî her mehê carekê zarokê me dihatin, bes çi dikirin? Ewna ji derva ne dûrî me ye teban di reng şebeke hebû dûrî hev dibûn, ewna ji derva bûn zabitek bi wan re disekinî, yek jî li hundir bi me re disekinî, fetrakî dirêj jî em qedexe kirin divê we bi kurdî deng nekin, me jî me got ila em ê bi kurdî deng kin, fetrake ji me re mutercim anîn. Em ê bi kurdî deng kin ew jî bi erebî ji wan re bêje. Mixabin yanî muamelakî gelekî nexweşî pîs bû. Bi vî rengî çêdibû. Hundirê yanî girtîgehê yanî ez tiştî bêjim belkî xelkê wanî xweşik nizanibin. Meselen her meh caet 32 kes ji 32 kesan re çêbûne. Ê bes ne 32 kes tê de ne, carê tewrî hindik be 80 kes û bi jor de 80 ye, 90 e, 100 e, carekê ew meh ke em tê de gihîşte 112 kes. Teamila wan, teamila wan li gel we çawa bû birêz Mistefa? Çi teamil li gel we dikirin? Gelekî xerab bû, gelekî xerab bû. Em di bin muraqebê de bûn. Her em ên ku ji hundirê xurfê derkevin wê li dû me bin. Muxbirê wan hene. Di hundirê xurfê de her xurfakî ku însanê siyasî tê de hebe çend muxbirê wan hene muraqeba wî dikin roj bi roj raportekê ji wan re dinivîsîn didin wana yanî ev wezî bû. Wextê em ê derkevin hefteyê carekê wê me bibin porê me çêkin. Polîs bi me re diçe li hundir jî sekinê heya em xelas kibin me re vedgerê heta nê hundir. Yanî ev wed'a yanî muamela wan teban zêdetirî we tiştek me nekirine nikarin bikin ji ber hîsabê siyasîya dikin hinkî gotin derkevin ji derva gelekî pê tên êşandin. Lakin em di bin wek min got em di bin muraqebê de bûn her çavê wan li ser me vekirî bûn. Û muxbirê wan yanî hebûn roj bi roj teba ez pê dizanim baş. Birêz Mistefa, nerîna te çi ferq û cudahî heye? Wek hevin yan jî ferq û cêwazî heye di navbera wan de? Belê wela hinekî ferqî heye bi bawerê min. Belê. Niha min got hemû yanî dîktatoriyat hemû wek hev in, belkî hinek wek Danûstandin di hinek esalîbê xwe de ne wek hev dibin mumkîn e lakin bingeh wek hev e. Niha li li cem rejîm ev girtîgeha em bê ya Edra yanî ev hala no xelkê me ro werin me yê carek nizam çi hebû. Bes li Seyda Seydnaya meselen nîne, li Cîneddîn nînin. Lê ê PYD hîn xerabtir e. Ê PYD yanî gelek xelk me em roj bi roj dibîsin. Bi du zarokê xwe dikevin bes fêm bikin li ku ne nikarin nas bikin hetanî rojî îro. Îzan ferqiyakî mezin heye bi rastî navbênê yanî girtîgehên PYD û ê rejîmê. Lê dimîne yanî mixabin ez bê yanî evina kurd in gor min fêm kirê gor du gelek tişt ketine bi nisbetî kesên kurd PYD xerabtir teserufatê wê miqabilî ku kesekî ya ereb be yan aşûrî siryanî be ku bêne girtin. Ê me yanî mixabin no ev ev yanî rêbazeke nêrînek siyasî ye li cem wan her divê kurdan eciz bikin her divê kurdan biêşînin yanî ev wek rêbaz e li cem wan e divê wa bikin. Ji ber yanî esasen hebûna wan û. Ji xwe yanî birêz xwe te got li hin li hin zindanên taybet bi rejîma Esed hin seredan tune nin yan jî malbatên zindankiriyan tu em bêjin melûmakê agahiyekê li ser çaranivîsa girtiyên xwe nizanin. Eger em behsa zindanên PYD û Qesedê bi xwe jî em bikin wekû te got gelek ji kesên hatine binçavkirin heta niha bêserûşûn in bi dehan sal Ser revandina wan, binçavkirina wan derbas bin, malbat seredana wan nekin, peywendî nebûn. Yanî ji bilî vê yekê jî tu dibêjî ferq û cêwazî heye. Derbarî dadgehkirinê ji bilî teamil û seredan. Yanî dema ku kesek were binçavkirin, were revandin ji aliyê PYD'ê be yan jî QSD'ê be em bêjin nayê dadgehkirin. Tê revandin, piştre eger were serbestberdan, bê dadgehkirin tê tê girtin û tê serbestberdan. Yani ev çi şirove jê re tê kirin? Dikeve çi çarçoveyê de? Belê yanî mixabin ez bêm yanî wilo ye cem PYD wa ye bîtirî kesê ku hatine girtin têne girtin kes wezê wan nizane ehlê wan nikarin dukevin nikarin fêm bikin wezê wan çi ye talê jî rojeke têne berdan bê dadgehê li rejîm dadgehê wan mixabin rejîm Dadgehê wan hene, çi ê leşkerî bin, çi ê siyasî bin, çi ê cînaî bin hene. Lakin biryara wî qazî hanê ji emin jê re tê, ji parastinê jê re tê. Ê me wextê ku em ji ji girtîgeha parastina leşkerî em şandine bi mehkemê, Bi me re zerfê me hatiye, bi nameyek bi girtiye, tê teslîmê wan dibe, gor wêna, gor ku wan dibê, yanî ya min bi kêmanî wextê ku min re tehqîq dikirin, digo ez ê te heft sala têkim hepsê, bi ew madeya madeyekî distûrî heye, nizam distûr 88 e çi ye wela min ji bîr kirî, yanî gor wê em mehkeme dibûn. Gor wêna, gor gor wê madehanê bi qenaetê min divê hukmekî 30 sal bidin mero û hinek jî mumkin e îdam jî bibin bên lidarxistin ji ber ku tê de te parçak ji erdê Sûrî jê kirê te girêdaye bi dewletkî dîva eva xiyanet e. Tevî wê jî bi nisbetî Kurdan ev made du sal û nîv sê sal pir be heya pênc sal hukum didan. Carekê heft sal dane wextê rehmetî Bavê Besa mesela ew hevalê me ku salê 73 de hatin girtin. Ve ez bêm yanî ji bo ku merov şaş neke vê mewzûê hemû wek hevdu ne hinek esalîb ferqî dikevin yekê. Li cem PYD'ê ew dadgehê wan e resmî û rengê hanê xweşik nînin, wê yekî bigirin bê sebeb, ta lê jî wê berdin bê sebeb. Belê. Lê rejîm xwe dibîne wek dewletek, destûr heye û tiştê we hene yanî dixwazin bidine xuyakirin ji derve re ino va gor makan û gor mehkeme heye û em gor wan biryara xwe didin. Lê ew mehkemeyê wa jî di bin biryara parastina Sûrî de ye.